Dem baş temaşevanên hêja bernameya xarina malê em di pêşberî we ne. Xarina me îro çêkirina bamî ye. Hinek kes jê re dibên sirûd bamî, hinek kes dibên tirşika bamiya. Em ê hîro bamî çê bikin. Ji xwe ji bo çêkirina bamiya ji bo wê bamî divê û goşt e û ava becana ye û biharatê wê jî yanî pir gelek biharat jê re nabin. Bîbera reş e û sîr e. Sîr bi di renga em ê çê bikin. Wextê em dest pê bikin bamiya biqelînin em ê sîrê bi kar bînin û herî dawî Em sîra diqelînin û hema kêmek bexdûniz vê re diqelînin û vala nav bamiya dikin. Ji bo çêkirina bamiya jî me got gelek biharat jê re nabin, bîbera hûr e û ava becana ye. Ava becana jî hindek kes bi becana jî çêdike. Becana diqeşêrin û hûr hûr dikin bi becanê jî tê çêkirin. Em ê bi ava becana çêbikin hîro. Û hinek lêmûn dizî. Ji bo bamê bi xwe bamê girêz didê. Ji bo wê em ê lêmûn dizî bi kar bînin ji bo girêz nedê. Û zata xweyê ye û şekir. Niha hûn ê bipirsin hûn ê bêjin çima şekir? Şekir nahêlê rengê bamiyê bê guhartin. Li ser kelê rengê her xwarin bê çi xwarin bê li ser kelê rengê wê tê guhartin. Lê şekir nahêlê rengê bamiyayê bê guhartin, bamî wek xwe şîn dimîne. Em dixwazin bamî şîn bimîne, ji bo wê em ê kevçîk şekir bi kar bînin. Ji xwe zeyt e û goşt e. Goşt jî tevlî hestiya ye. Em dikarin yanî goştê adî jî ê hûr yan jî ras esfûr me re dikarê di nav bamiyê de bi kar bînê. Lê em ê hîro Goştê tev hestiya em ê bi kar bînin. Niha em ê dest pê bikin goşt daynin ser. Bi qasî kîlo goşt e. Em dikarin bêjin bi qasî du litir av me jê re hazir kirî. Bi xwe em ê di rûşa dixtê de bikelînin. Qasî du litir av niha me hazir kirî. Em ê niha goşt vala nav avê bikin û daynin ser agir. Heta goşt kefa xwe bidê em ê biharatê wê bi kar bînin. Ji xwe biharatê wê Xar e û lomî ye û qirfê ye û hêl e û li cem bîvaz. Em ê wan bi kar bînin lê em nikarin niha bi kar bînin heta em goşt dest pê bikê bikelê û em kefa wê bigirin û pişt re em ê biharata bi kar bînin û xeta wê bigirin. Em ê niha agirê wê gelkî bilind bê heta dest pê bike bikele. Heta goşt bikele em ê dest pê bikin bamiya paqij bikin. Bamî ji xwe me şuştine, paqijine lê divê ev serê bamiyê bê rakirin. Ev werê çênabê. Serê bamiyê jî divê xweşik bê rakirin. Ev ev vayê navka wê divê tê de bimînê. Ji bo bamî gelek nehebitê Ev nahêlê yanî biferitê bamî. Ji bo wê yanî hindek kes ahwa radikin. Mesela hema hana rast. Na ev ya rast şaş e. Em ê a wek dewaran derdorî wê biqusînin û a navka wê bimînî. Ji xwe çêkirina bamê jî her demê de tê çêkirin. Havîn bê, zivistan bê ji xwe niha niha di vê demê de mewsima wê ye. Yanî mere kanê bi şînkayî çêke lê bamî yek kanê hişk bikê ji bo zivistanê bi kar bînê, yek dikarê heger firêze hebê dikarê kelikê pêxê û têxê firêze de jî ew jî çêdibê. Lê niha ji xwe mewsima wê yanî şîn xweş in. Û bi xwe çêkirina bamê jî bamê bi xwe gelkî nazik e. Yanî rojekê bîn û têx beradê de yanî ji bo roja te çêkê rengê wê tê guhartin. Bamî gelkî nazik e. Di nav xidra gişkî de taybet bamî pir nazik e. Yanî damîş nabê divê te kengê anî te çêkê. Ji xwe bo ji bo çêkirina bamê jî em bêjin bamê ji xwe yanî ji xwe ber bi tenê jî tê çêkirin û di cem re birinc jî tê çêkirin. Em birincê îro çênakin em ê tenê bamê bi tenê çêkin. Ji xwe niha em ê dev ji bamiya berdin goşt dest pê kir keliya em ê kefa wê bigirin. Bi xwe goşt paqij e. Kefa wê gelkê nebû. Em ê niha dest pê bikin biharatê wê têkin. Ji xwe me gotibû xar û hêl e û lêwmî ye û qurfê û bîvaz e. Em ê niha wan têkin. Û em ê devê wê bigirin. Ji xwe xweyê em niha nakinê. Xweyê dihêlînê goşt çir bibê. Ji bo wê em ê niha dev bigirin. Şixulê saetekê wê wê devê wê girtî bê. Şixulê saetekê devê wê girtî bê û piştre em ê dev vekin xwayê têkin û em ê niha bamiya temam bikin. Ji xwe rastî çêkirina bamya gelek jê re divê. Niha bev bi dawiyê de derê em bamya xilas bikin. Lê beriya em bamya xilas bikin ka em ê lê binirin carikê goşt. Niha tam saetek çêbû. Em ê niha agir vemirînin û li bendê bin heta hinekî sar bibe ji ber dirûşa dextê em niha nikarin vekin. Heta qe nebe 5 deqe jê re dibin û em ê lê binêrin û goşt xwayê têkin carek din kelik din bidinê û em ê dest pê bikin xwarina xwe çê bikin. Ji xwe niha bamî hazir in. Heta goşt sar bibe em ê niha dest pê bikin bexdûnê zûr bikin ji bo hazir be. Yanî ji xwe bexdûniz him wek xemil tu dikarê bi kar bînê him jî tama wê xweş dike lê hindek kes kizbera şîn jî dikinê. Kizber jî çêdibê, bexdûniz jî çêdibê. Muhim yanî bi sîra re wa tiştekî şîn hebê di nav bamya de xweş dibê. Niha em dikarin temtîsa wê vekin. Niha goşt temam e lê me xweyê nexistibûye. Em ê niha xwayê têkin û carek din agir pêxin ji bo xwê jî bihelê. Yanî bi qasî du kevçî em dikarin xwayê têkin goşt xweyê jê re dibê. Em ê niha li ser agir bêlînin û devvekirî hema tenê xweyê bihelê em ê dest pê bikin xwarina xwe çêbikin. Ji xwe niha em li bendê man heta hinekî goşt sar bû û me hewsefand ji avê derxist av li hal û goşt li hal. Em ê niha dest pê bikin bamya çêbikin. Ji xwe ji bo çêkirina bamya jî me gotibû sîra em ê di di xetra de bi kar bînin ji ber gelek in. Em ê niha bi qasî kevçîkî yanî nîviyê wan têkin biroşê û em ê zeytê bi qasî qasî qedehekê ji ber goşt duhnê wê heye. Em naxwazin gelkî bi dohn bibe. Em ê niha sîra daynin ser wê hebikî raqelin û em ê bamiya raqelînin. Bamî gerek xweşik bên reqalandin him di lêmûn dizî de û him jî hindek şekir. Me gotibû lêmûn dizî ji bo girêz nedê û şekir ji bo rengê wê nehê guhartin. Em ê niha zeytê daynin ser. Ji xwe çêkirina bamya jî reng bi rengê wê tê çêkirin. Yani hindek kes bamya naqelînin ji binî jî. Lê bamî bê qelandin di lêmûn dizî û şekir de zû bi zû yanî bamî naferitê. Ji bo wê em ê niha biqelînin. Hema hebêkekî sîr raqelê em ê bamiya têkin em niha nikarin têkin. Ji bo çêkirina bamiya ji xwe me xwe xistibû nav goşta. Me pê sîr jî kutandibû, ji bo wê em ê xwayê kêmikî têkin. Niha qasî nîv kevçî em ê têkin. Û pişt re em dikarin yanî carek din tam bikin heger xwa wê kêm be em dikarin têkin. Û eynî demê de ava becana jî ew jî yanî xwa wê jî heye. Ji xwe bamî jî divê beriya ku bê reqalandin gelekî hatibê şuştin ji bo bamî hinek ziwa bin ne ne şil bin. Niha bamiya têkin. Em ê niha bi qasî kevçîkî lêmûn dizî têkin. Pê biqelînin wê. Û bi qasî kevçîkî şekir. Bi xwe çend deqa wê bamî bê qelandin û em ê ava behcana jî vê re biqelînin. Yanî ava behcana divê bi bamiya re bê qelandin. Eger bi bamiya re neyê qelandin wek tama xav ji bamiyê tê ew ji ava behcana tê. Êfe ji bo wê em ê ava behcana jî bamiya re biqelînin. Ew germ e. Ji xwe niha şixulê 5 deqa çêbû bamî li ser agirin û me re qalindin. Û me pê re ava behcana jî xistê. Em ê niha dest pê bikin avê vala bikin. Bi xwe av ava goşt e a ku me pê goşt kelandî. Bi xwe ava ku me pê goşt kelandî kêm jê re. Em ê bi qasî tasikekê ava adî têkin. Ji ber ava goşt gelkî giran e û ji xwe dinya jî germ e. Me bi qasî tasikekê ava adî jî vala nav bikin ji ber goşt jî di nav de heye. Ji xwe me agirê wê kêm kiribû em ê agirê wê bilind bikin. Û em ê niha dest pê bikin biharatê wê têkin. Ji xwe biharatê wê me gotibû tiştek jê re nabe tenê bîbera hûr e. Em karin wê kevçikî têkin. Û nîv kevçî bîbera reş. Em ê niha qelbikê bidin wê tev bidin û em ê devê wê bigirin heta bamî dest pê dike dikelê. Gebamî keliya û medî arta keliya em ê goşt vala bikin û yanî Em goşt vala nav bamiya bikin gelek jê re nabe. Ji ber goşt berê keliya ye hema şixulê 5 deqa û bes e. Lê heta heta bamî dest pê bikin bikelin em ê me gotibû em ê bi di aliya sîra bi kar bînin. Niha em ê sîra di nav hema kêmik zeyda Raqelînin û bexdûnîz pê re raqelînin. Em niha dikarin qelbak din bidin bamiya. Ji xwe şixulê 5 deqa çêbû niha bamî li ser agir e dest pê kirî dikelê em ê niha goşt vala nav bikin. Ji xwe ji destpêkê de jî me got me got bamî çêkirina bamiyê bamî gelkî hesas e. Ji bo em gelkî li hev nexin û yan jî hema werê goşt vala nav nekin me xwest em werê qit'e bi qit'e daynin ji bo bamî xira nabin. Hesasiya bamiya Di çêkirina wê de jî hesas e û ke tu zû bînê malê meselen di beradê de bimînê ew jî hesas e. Yanî niha em nikarin bamî li hev xin yanî hema tenê destpêkê qelbik wa çûçik û em dev jê diqerin heta yanî hinekî bamî dikelê û hinekî tîr jî dibe. Ji xwe niha ew xelta ku me hazir kirî bexdûnê zû sîr jî em ê wê vala nav bikin û bira bamî bikelê niha. Niha em ê devê wê bigirin ew jî carek din şixulê 5 deqa goşt di nav bamiya de bikelê temam e. Lê heta bamî hazir bibin em ê sênîka xwe hazir bikin. Yanî taybetmendiyek ban ya heye wek mensif. Nan em ê di bin de daynin hazir bikin û em ê bamî vala ser bikin. Ji xwe em li bendê bûn şixulê 5 deqakê niha temam e bamî temam bûye em ê agirê wê vemrînin û ji xwe me sênîk jî hazir kirî em ê niha bamiya bînin û vala bikin. Me niha xwarina me hazir û amade bû. Ji destpêkê de jî me gotibû em dikarin wê bi leymûnê jî bixemilînin. Ji destpêkê de jî me gotibû, me gotibû hindek kes yani dikarin di ber re birincê jî çêbikin. Me vê carê tiştek di ber re çênekirî. Niha tenê yanî xiradê ku di ber re bê xwarin îsot û bîvaz û leymûn e. Û efiyet û nûşîcan bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê.